Traktorê hatin yêre bireqenê ew qufla dergehê şikande. Hatin kêblê xetase yê birî û kêblê molîdê jî yê birî. Yanî bes te xutbe kirî du usbuî de te şolekinê te çareserkinê te çêkirina piyazeke xas dê zerereke mezin lê kir. Yanî gundê me ew tişte heyat çênebûye û bes ew du zîkirê hate yanî yê piyayê hate. Silav û rêz bînerên Paytext Media, ez nûke li gundê Dirîn Şêx im. Diyar e ku akinciyê li vê gundî peywendî me kiriye û diyar e ku bi gotina wan Hejmareke kesa diz hatine bîrê û em bêjîn kêbl û çend kelûpelên wan yên bîra wan ya ku karê cîtyarê tê de dikin dizîne. Digel min harîkar bûn de em çîne jor bizanîn çi lêre çêbiye. Kak Zekeriya çi lêre rûy daye? Serata xêrata kanalê Paytext Mîdya dikem. Îre ew berî ço pênc roja befir lêre dest pê kir. Roja berî bîte befir em bû êwariyê çawe ê befrê dest pê kire. Me dergê pê ve day û em ê çûye bîr ma mirandiya. Yanî roja çaremê dihat dibe baranê biçek pê da kir erdeke befir nema. Em traktorê hatîn siwarê ji noke têre. Traktorê hatîn êre bireqenê ew qufla dergehê şikande. Hatîn kêblê xetase yê birî û kêblê molîdê jî yê birî. Kêbleke heta 50 mitroyê çûy, kêblê me yê bire û gehine edewatên me yê şûlê yê bîstan tişta lêre ew jî yekê bire. Çend ziyan li hingû kiriye yanî? Xwedê ziyaneke zor lêre yanî xwaz xetas e û kêblê xetas muşkîle yanî rekê eger birê komîrê bidenê kêblê xetas e eger se bin ra qut kiriba zerereke mezintir da çî bî têşta. Bes Yanî kêbleke pîçek bi husteka hêlayê. Eger ew bi hust nehêla ba ew bore dibî xirme careke dî îna bone derê. Baş e tu cotyarî û hingû çi berhem ser wê bîrê çandî? Xwedê berhem lêre me texarin wî yê piyazayê dikire. Gel sê texarê dexlî jê diberê. Baş e karê hingû ne rawestiya we jî ziyan hingû dikevî te. Eylo ziyaneke zor me dikê bes elhemdulillah waran ev sala baş e timoke. Yanî bes te xutbe kirî du usbuî de te şolekinê te çareserkinê te çêkirina yanî piyazeke xas dê zerereke mezin lê kirî. Baş e hûn çito pê hesiyan? Xwedê em em roj em êwarî traktor hatî hinde şol me li lol bîrê hebîn. Ez û birayekî xwe hatîn traktor bes sare nake dêre. Em traktorê hatîn ew qufla dergehê şikandbî Me berêx kirê pê ecayib ya tişta yanî lê çêbî. Yanî gundê me ew tişta heyat çênebîya. Û bes ew dizî kirê hate yanî yê piyayê hate. Erê wala. Şînpî tiştekî wê lêre maye ku. Şînpî û tiş lêrê hey yanî qesel û tiş ew erdê me te qesel olê. Yanî piyê hate qesel û pê bî ge kurê roja ew hate baranê de hate yanî befrê de nehatiye. Ege befrê de hatba şînpiyê te ge befr çûnê netma. Esekî ew hate kurê de hate. Kurê hate û qesel û piye nivîsiyay. Wî xwe lê xwîn kiriye. Hemû çi skala çi tomar kiriye? Skala heta nû me tomar nekiriye yanî dewama fermî nebî. Cum'e û şembî dewam nebî înşallah sibe yekşeme dewam dê bîta û dê seredana bingê şurta û asayîşê wan bikin. Daxwaziya te çi ye? Xwedê daxwaziya me li hikûmetê ew e yanî bo me zû çareseriyekê bo me bibîn te ew kese bêne desteserkirin yanî ne bîrayekê ye hû dikenê çi dibî deh bîrê dî ji we lê bikenê yanî lê re paş we. Belê belê bînerên Paytext Media. Eger dîmenan de diyar bîtin, ewî cotyarî ku bi navê Zekeriya em bankêş dikîn ev bîre li gundê Dirînşêx e. Diyar e ji me re kesa hatîne nêzîkî pênce mîtrên em bêjin kêbil wayerên wê bîrê ku karê xwe yê cotyarê li ser diket birîn e. Digel hindê de jî Ew cotyarê we her wekî wî gotî, diyar e çendîn kelûpelên wî yên karê cotyariyê lêre hene, hejmareke kelûpelên dî jî lê dizîne. Lewma daxwazê ji layenên peywendîdar û dezgehên êmnahiyê diketin ku bi zûtirîn dem bihêne xet û wan kesan ew kesên ku em bêjin Bardoxê keşûhewayî bi xwe derfe dîtî û hatîn dizî li wî kirî û ziyanên madî li wî cotyarî kirîne bêhne desteserkirin.